مستمر ولا يوقف. برنامج تحدي القراءة العربي هذه السنة هو الموسم العاشر للبرنامج. Bernameya asta xwendina erebî îsal werzê wê yê dehemîn e li Dubai û ji bo sala çaremîn li pey hev li Komara Tirkiyê. Gelek xwendekaran serî li vê bernameyê dan. Hejmara beşdaran gihişt zêdeyî 11,100 xwendekaran. من مختلف الجنسيات العربية في هذا الموسم. Ji heşt parêzgehên Tirkiyê û ji neteweyên cuda yên Ereb ew şampiyonên asta xwendina erebî ne û dê li Dubayê di fînala şampiyonên civakên Erebên cîhanê de nûnertiya Tirkiyê bikin. في العالم. هذه مشاركتي. Ev beşdariya min a sêyemîn e li pey hev di beşdariya xwe ya yekem de min pileya duyem li ser asta Komara Tirkiyê bi dest xist. Û ezmûna ketina vê pêşbirkê ezmûneke xweş û tijî asteng bû. Di vê demê de fêrbûm ku xwendin ne tenê hîwayetek e, lê belê rêyek e ji bo keşfkirina cîhana derdora xwe û pêşxistina xwe. Ji ber ku her pirtûkek ku min xwend, ramanekan nirxek nû li min zêde kir ku ez di jiyana xwe ya rast de sûdê jê werdigirim. Ez şîreta xwe ji pirtûka Umeriyûn werdigirim, xewnên mezin giyanên mezin dixwazin. Wek ku Mutenebî gotiye, li gorî xwedanên îwadeyê îrade tên û li gorî ên bi rûmet, rûmet tên. Ez dixwazim biçim Sûriyê û li wir beşdarî vê pêşbirkê bibim. Û pileya yekem bi dest bixim û naznavê werbigirim û biçim Dubayê da ku nûnertiya welatê xwe yê hêja Sûriyê bikim. الحبيبة. شعوري صراحة. Bi rastî hesta min şahiyeke mezin e ku ez yekem car dibînim kurê min di vî temenî de serkeftinekê bi dest dixe. في هذا العمر. Bi xêra Xwedayê mezin ew berî du werzan jî di asta duyem de serkeftî bû û şikir ji Xwedayê alemê re ji bo vê serkeftin û vê destkeftiyê. هذا الإنجاز. غالية محمود ناني. بفضل الله تعالى حصلت على المركز. Bi xêra Xwedayê mezin min pileya duyem di asta xwendina erebî de bi dest xist. Min zêdeyî 250 pirtûk û çîrok xwendin. من الصعوبات. Gelek zehmetî hebûn, lê xweş û kêfxweş bû û min bi kar û xebat û israrê rûbirûyî van zehmetiyan dibû. والإصرار.